Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja wek hûn dizanin her roja pêşemê em roniyê davêjin li ser berhemek ji berhemên hunermendên xwe. Îroj em ê behsa berhema nû ya hunermenda jin Çîmen Othman berhemek nû derxistî bi navê Çavên Te. Ji bo ku em bêhtir nas bikin di derbarê vê stranê wê hunermend Çîmen bi me re bi biriya telîfonê lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek jê strana wê guhdar bikin. Çavên te her car min jêrê dibin Destên te însar min jê min dibin Kenê te yî buhar gul jê vedibin Ez û dilê jar ji te venabin Çavên te her car. Belê niha jî hunermend Çîmen Othman bi me re yê biriya telîfonê siba te xweş be. Ser çava, roj baş, min çawa ne? Roj baş, tu baş bî, em baş in. Destpêkê em bêjin pîroz bi berhema te yî nû çavên te. Sax bê, Xwedê ji te razî bê, sax bê, spas. Spas ji bo te em nas bikin mamoste Çîmen ev stran ji kengî hûn amadekariya derxistina wê dikin, awaza wê kê çêkirî, her wisa jî gotinên vê stranê yê kê ne? Destpêkê roj baş ji we re ez bi hêvî me hûn baş bin û roj baş ji her kesê ku guhdar dike. Strana çavên te yanî ev teqrîben şeş meh hatiye nivîsandin belkî bêtir jî mamosta Ehmed Babê Alan nivîsandiye û mamosta Hozan Hisên awaz kiriye û tomarkirin jî li cem mamosta Hozan Hisên bû. Û li vê dirê li Elmanya hatiye qeydkirin. Li vê dirê min deng daxist û min ji ware şiyan û li wir li ser xebitîn. Wilo çûbû stran a. Baş e. Ev montaja wê kê çêkiriye bi vê awayê foto stran derketiye? Erê bi rastî îzaa bûyer gelekî yanî gelek te'b min re xwarin. Montaj jî ji cem wa bû. Mamoste Memo Xerîb montaj kiriye. Li wir dîmen ji me re kişandin û li wir montaj kirine. Gelekî baş e. Em nas bikin mamoste Çîmen ev berhema te yê çendîn e? Ev çend stranî te çêbûne? Ji xwe ji 2016 de min dest bi strana kiriye. Ev berhema min yê siya ye. Ya siye me. Bawer im ev berhema yekem evînî ye. Berhema yekem evînî ye. Her du kê dî netewî bûn. Yek li ser Qendîlê bû yek li ser Hevala. Belê. Em hinekî te nas bikin, guhdar û bînerên me te nas bikin mamoste Çîmen te niha anî ziman ku ji 2016 tu distrê bêtir bandora kêl te hebû ku tu berê xwe bidi vê riya hunerê. Di malbatê de bavê min dengbêj e, birê min dengbêj e. Yanî malbat bi tevayî ji hunerê hez dike. Yanî em li ser wî cewî rabûn. Meselen ezif di malê de hebû, dengbêjî hebû. Ji wir ji wir yanî min dest pê kir. Li dibistanê carê min distrand, hevalên min teşcîya dikirin wilo. Bes ti cara min nedigot ez ê derkevim ser mesreha yan ez ê berhema çêbikim. Piştî ez mezin bûm û yanî derfet çêbûn, ez tevlî bernama bûm, ez derketim ser mesreha, min berhem çêkirin. Erê. Ev awayê. Yan ev ramana te anî ziman ku dema kesayetiya mirov wilo bêtir xurt bibe, bêtir baş bibe, alîkariya wî bike ku berê xwe bide stranê ev çiqasî giring e mamoste Çîmen? Ku tu vê biryarê bide. Erê gelekî giring e rastî ji mirov dest pê dike ew çiqasî meselen li mewhîba xwe xwedî derdikeve ew çiqasî wê li serê kar bike ew wê çiqasî berxwedaniyekê ji bo vê mewhîbê bide û alîkarî jî bi rastî lazim e çi dehm ji malbatê bê ji hevalê mirov bê yanî got bi yekî re bibin alîkar meselen ê helbesta dinivîsin divê bi yekî re bibine alîkar ê got tomar dikin ev qasî ji yekî re giring e yanî. Belê, mesela helbesta te anî ziman belkî ew yek ji zehmetiyên rastî hunermendên me tên gelek hunermend dema em hevpeyvînê bi wan çêdikin vê yekê tînî ziman ku gelek helbest niha Bi beramberekî buha tê xwestin ta ku karibe ew hunermend strana xwe derxîne. Çi zehmetiyên rastî te hatin mamoste Çîmen? Weke hunermendeke jin. Tamam. Bi rastî ez pêşî min pirsgirêk dikişandin di aliyê helbestê de yanî min ji gelek kesa helbest xwestina me nedan. Belkî kêmbawerî bû yan hîn baweriya me nedihat meselen berhemê me tune bûn fe helbest nedane me. Min piçkî zehmetî di vir de kişand bes mamoste Babê Alan yanî dema yekemîn ez pê re ştexilî min daxwaziya helbestekê jê kir bi rastî helbest ji min re nivîsand. Helbest ji min re di demeke biçûk de yanî nivîsand û da min. Bes min berî wê zehmetî kişandibûn yanî. Belê ev zehmetî pir diyar in ha. Di warê hunerî di mesela peydakirina helbestan çiqasî alîkarî girîng e û di vê meselê de ji bo piştgiriya hunermendan nexasim gelek zehmetiyên dîtir hene wek mesela aborî, tomarkirina stranan. Belê. Baş e. Belê mamoste Çîmen niha dengê min tê te? Baş e. Em nas bikin weke hunermendeke jin bêtir te li kê guhdar kiriye mamoste Çîmen? Ez li dengbêjî gelekî guhdar dikim. Min li Kerefêtî Xaco guhdar kiriye. Belê. Ez li Eyşe Şanê guhdar dikim. Ez li hunermendê nuh jî meselen ez ji dengê Nazdar hez dikim. Belê. Weke Diyar meselen Hunermendê me yî bi nav û deng jî Mihemed Belko însanekî yanî gelekî gelekî ez ji ji hestên wî û stranên wî û awazên wî gelekî ez li wî jî gelekî guhdarî dikim. Û helbet li dengê dengbêjê me bavê te Ebdilmenaf helbet te lê jî guhdar kirî. Çiqasî bandora wî li te hebû? Destpêkê min li wî guhdar kiriye. Destpêkê ez jê elimî me. Baş e. Niha em nas bikin di dema bê de ti berhemên dîtir henin ti kar dikî li ser ku bên tomarkirin? Na, min nû ev strana xwe derxistiye. Ez ez zê bimînim heta inşallah helbesteke din yeke xweş, tiştekî xweş ku li dengê min bê ez bistirênim. Belê, di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî kerem bike. Ez dixwazim bi rastî destpêkê spasiya Îzaa Bûyer bikim. Ez spasiya mamosta Ehmed Babê Alan bikim ser wê helbesta xweş û spasiya her kesê ku li serê kar kir û ê ji ê ku awaz kir, ji ê ku tescîl kir, ji ê ku deng qeyd kir, ji ê ku montaj kir. Ez spasiya hemû kar dikim û her kesê bi min re bû alîkar. Belê em jî spasiya te dikin û spas ji bo her kesê ku alîkar e bi te re û bi hemû hunermendên me nexasim hunermendên jin derfet gelek jaran kêm in ji bo wan hunermenda hêja Çîmen Osman tu bi me re bû bi riya telîfonê me behsa berhema te yî nû kir çavên te pîroz be û her dem tu serkeftî bî. Çavên te yên sar min jê min dibin. Kenê te yî buhar gul jê vedibin. Ez û dilê jar ji te venabin. Çavên te her car min jê rê dibin. Destên te yên sar min jê min dibin. Kenê te yî buhar gul jê vedibin. Ez û dilê jar ji te venabin. Çavên te yên dîk bê çêj min dikin. Min ji min dizî xwe bi gorî te dikim. Lê pay wan fêrî ji wan hez dikim. Çavên te dîn û ji we fedî dikim. Çavên te yên dî bê çêj min dikin. Min ji min dizî xwe bi gorî te dikim. Lê pay wan fêrîm ji wan hez dikim. Çavên te dî.